دمê we baş hevalên hêja wekû ya xuya li seranserî dinyayê û taybet li Ewropa xwepêşandanên gelek mezanê têne encamdan ji bo dengê rojhilat û rojava bigihîne wijdana cîhanê. Li hemû bajarkên Ewropa yê xwepêşandanên gelek mezin û ya rêkopeyekê têne encamdan û dengê yekbûneka Kurda vê carê bi ser hemû denga ketiye Kurdiyekên Kurdê bine yek. Li bajarên Almanya ji Berlînê bigire heta bajarê München gelek caran hinek cihan sê çar careka hinek car cihan pitir jî xwepêşandanên gelek mezin hatine encamdan ji bo vê meremê. Ku da dengê me bigihte wijdana serkirdên cîhanê û taybet yê welatên zilhêz. Xwepêşandan gelek şêweyekî rêkopêk û aştiyane rêve diçin û gelek rêxrawên sivîlên Ewropî jî bejdar dibin kesayetî û nivîskarên mezin bejdar dibin û heta niho kêşeyên nê yasayî û nê tund û tûjiyê nehatîne encamdan û hemî xwepêşandanê Ewropayê hemiyê bi şêweyekî gelekî aştiyane û mirovane mirovdostaneyê têne encamdan. Tenê merem pê ew e ku dengê me bigihte hemî cîhanê û bi taybet ew cîhanên xwedan wijdan û wijdana mirovatî hebin. Hêvî darim meşya bit em karekî wisa bikin ber ku tenê revanda Kurd li vara ev pêşêd bit û yê vêgavê hewleka mezin tête dan ku hindek harîkarî jî bêne pêşkêşkirin û komkirin bo rojava û hêvî darim ev zivistan e û ev nexweşiya ser gelê me da gelek şêweyekî aştiyane û baş birêve biçit û ku man her bo Kurdan e û her bo miletên bin dest e înşallah zûtîn wext ev ewre jî lê ser Kurdan rabit û careka dî mirovatî dê wijdana xwe bikarîn û dêne ser xet. Zêr spas bo hewe.